Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Dembaş guhdarên hêja yên Podcast Kurdî, ez Pêrîxan Kaya bi bernameke dîn ya berojê bi we re me. Di vê bernama min de jineke Kurd bûye mêvana min, navê wê Hayal Erkan e. Hayal Erkan li bajarokê gundikê Melî jiyan dike. Hûn dizanin gundikê Melî girêdayî Şirnexê ye. Jineke Kurd bi hêz û zanîna xwe bû karsaz. Em ê jî çîroka wê guhdar bikin. Xanima Hayal tu bi xêr hatî. Bi ser çavan, gelek sax bî. Em dixwazin hinekî te nas bikin. Tu çend salî, tu çend saliya xwe de zewicî? Wala ez ket 41ê de, ez 21 salî zewicî û sala 2030 de ez zewicî, gele nemaye ye 18 sal xilas bi, nîvê emrê me xilas bî û ez dayika pênc zaroka me. Sê kurê min û du keçê min hene niha. Baş e. Niha berî ku te dest bi vî karî bikira, te di nava malê de çi dikir, bi çi karî re mijûl dibû? Em ji li mal de bîn anî diyo zarok anî me îşê malê dikir, îşê derve heta em ewlî em sê sala mayîn ayla malxeziya xwe de vêkire heywan heyî me fedikirê razî heyî em çûne ji şwê de pî veje em ji do bîn te dît karê zarok a îşê malê yanî me ti îş dî nekir rastî û şeş heyva jin belediyê de îş xurê de dişixulê welê yanî wekî tî dûr malê ve dûr zarok ve welê heyata xwe dibûran. Tu ça ketî nav vî karî? Te ça biryar da ku tu karê qehweya kizvanê bikî? Wellahî hûnê dibêje ke min cibijî her xêgê şeritî de heye me ji welê dest pê kir. Zelamê me çû ocaxê Seyîdê ji min got me çi şûn nedikî yanî ez mala xwe de bî yanî ya me karî ez çû qursê welê hine hindek me yardima malê dikarî bikî ez zelamê min çû êş ku min rê hat seqet bî. Yani milê wî derzî çawa welê hat ew piçkê baş bê ez hinga îş qurê çû misafirê me hatin hêdê zalama min piçkiskê baş bê hevalê diya xwe çû dinê ve yani em çîn dinê ve pincarî re hunê tiştkê em dikarin bînin dizanin be zarokê xwe ew heye kedo me vî milî yo gundgê melî ew ji di sê rojê hevalê dayika xwe ji çûnî milê wî piçkê seqet wî ji çû anî me ji çêkir misafirên me hatin heyno me dawo îşê me îş xwe rê ji xilas bî lazim e em vêca vê me tiştî çêkiyo pî jiyana xwe derbas bikiya rastî hegî me do mêvanên me malbata me heş gotin serdana wê li me ji edet e heyna yekî Ji derve hat mêvaniya te tu hediyegê dîtê. Ew hediya gundkê me jî ji çiye yan ya herêma me 40 wê dê qedr e tu wê dîtê. Me ji hin ew kewzan ew zelame min got kewzan o bidê min got wela kewzan hindik xwe yî ez ê kê qehwe welî di berçavtir e. Me ji re bikê qehwe û dayê hekî me do kê malbata min gele hiskê û û xweş e ya xwe me ji min meztir e û xwişkê ji min re pênc kêlo lê ema ya xwe bide min. Min got Xwedê ez nadim mêvanê min çi û tê ez hediye didim guna Xwedê tu ê dê me û va zelamê te ji bo lê te ji xwe herdî torbegê a çêtir e. Me ji hingê eslinde riya me vebî piçekê wê dêre ji robî me pênc kêlo di xwe min bir Hegî wê bi xwişka min a dî zovê min ku ez ê hediyerekî ji Stenbolê ji hevalekî xwe yê gelek qedir e lê bila ya xaleta te xwe bi xwarziyê min hatê. Hegî wê we got hingê me biryara xwe birên ji piştî her du kêlo ji wê dew pê ve me çêkir hanî ez çû me kewzan kirî û me destpêka firotinê kir. Zelamê min ji heta vê me ev bêje mehekê borî yanî welê Ew digî gorî roj gorîn ew ji piçkê baş bî. Em çîn me anî me qeland malê me bir firnê û me ew dikî çêkir. Hingê hêdê dî zelamê min ji bê min ji bakî malbata xwe ka hûn hebin pirs bikin em dê firoşîn. Wa aliyekê hevalên zelamê min ji bakî dostê xwe yê kevin yên niwa şixulî. Êk vî kirê êk vî kirê êk vî kirê Me fekê îşê me berdewam bê hemd ji Xwedayê mezin. Welê welê jo dîsa zelamê me boş bî ew çû ku mirê. Heçkê heyê digo kone kêlokê qehwe biçi hûn biaqilê bila biçi îşê xwe yê ku mirê dîsa çêtir e. Ew çû min ji dest neberda. Min fikiran nanê tîre heyî. Min got tu here îşê xwe ez jî îşê qehwê kime. Me dîsa yekî eynen sihara radibî min zorgê xwe rê dikir meytebê. Ji meytebê ez çûme qehwe bir firnêr tonî dadigirt ez çû Şirnex. Min li ber dikana mese ez bi yekî wey te gotiya me bijêre. Dîsa eynen bîkên xwe hên min di xwe di bîkên xwe min hey. We ji dan me got xaletê em ji te re firoşin bîkar. Hema bila xêra me be em ji alîkariya te kîn. Melîme min dibir ez tu giha li malê. Zala min got tu nikarî ez çi hîş min got na. Tu meîş nabî ez be. Min bir ez tu tu îvayat giha şîva wî ji min xwarina wî ji dîsa eynen berdewam dike jiyana xwe wergirtî pişev zorgê min ji mektebê dihatin. Piştî dersê xwe çêdikin wan ji alîkariya me bijartina kewzana dike piçkê zehmet e îşê me bi rastî. Te kizwana ji ku dînî? Me ji gundikê Melî zehf e. Niho çiyayên me kewzan we niho ew birîn kesim ketiye gê mixabin gelempî mexdûrîn daristana me hemî birîne. Kîngê ve dest bi birînê kirine? Wallah ve salek tî heye birîn hej ku êk bilê daristan hemî qut kîna min Sêrtê heye li milê Goya Uludere Beytuşebab dîsa ji hini ben mane bo du yanî yê çiyayê biyê binin em welê peyda dikîn. Ji xwe çiyayê Kurdistanê dara kizvana gelekê hûn ji wan dara diçin dînin ne wisa? Eynen, belê. Te ça biryar da tu biçî dikanekî vekî, dikana qehweyê, dikana kizvana vekî? Niho heyno tu şûlekê dikî gav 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 tu piçkê berde firat dibi. Me li mezela xwe de çêdikê. Em kîrocîn xweyê xaniyê me ji vîk xwest. Em şû xanî çûn xanî gelê xweyê xaniyê me Xwedê jî razî be. Li ser vê ewadîgê de ez dîsa jî bêjim. Spasiya Ehmed Bayram û aîla wî ez dikime. Rastî gelekê ew xwar dayî em ji wîn ser serê wan me çêdikin. Qet ew dik nedikin, siqintî nedertêxistin. Em mecbûrî me got em ê dikangê danîne. Çingî vê em û me kîno bînîn tîva û îşê me êdî zelamê min ji komir ji li va de hatin girtin. Tu îş dîne ma milê wî serqet e. Ew diyê wî Di cara zelamê min qeza kiriye. Me hema ser îşê xwe dewam kir. Me jî biryar da me got em ê dikanê danîn. Me sehkê got qoske destegê di dewlet destegê di kî jin jin tu zanî piçkê jin azad bîne. Em çûyîn wê dê me ew dikê. Tobî me me ew diyê we heyîn, daxwazê we ji me heyîn. Hegî me ew hemî tişt çêkir, me ji bo lê xwe em ê navê xwe em ê xwe ji kîn marqegê. Bi rastî piştî me çêkir gelek xelkê ji çêkir, xelkê pitir yo me xwe. Winî gotin yo hew xweştir e, toma wê xweştir e. Gelekî ji yo ji botkê gel ev qehwe yo hewene, an ne yo hewene. Ê min ji got wellahî em ê bikin marqe, vê aliyê de her kes bizanî ya kî ji ya kî ji kî ye. Me welî ew dikir, me welî serdewam kir. Hemd ji Xwedayê mezin. Noke daristan heye yanî îw. Navê marka te jî daristan e, çima daristan? Bi rastî serî de xeyalî mî, me got ser xeyala min, navê min ji xwe xwe xeyal e. Ne çêbî, got ew marka heye naçêbe. Me ji nav dihiziran, bi rastî birayê min got xwişkê daristan tu çi dibîjî jê re? Min got wellahî heyna got daristan serê min ji ket. Çimkî gewzan û xwe dar e. Gewzan û xwe çiyayê Kurdistanê de tu zanî zehf e. Heyna dibe daristan gewzan gelek in eynen cihî de. Min ji mena wê de min got wellahî daristan yê bi sembola me ji. Çimkî welî tê gotin ji daristan mena gelikê ye. Rengê wê jî kesk e. Rengê xwezayê. Ev belê ev. Niha bû çend me te dikan vekiriye? Ez dibêjim bî şeş heft meh dî heye me êk neqil marka wê derê xist. Ew derdora Şirnexê girt tên te dikirin, dikana te dikirin. Belê gele miletên me û ê yên Kurdistanê hemîçkê yê başûr bakur telefon va dikin, ji derve va dikin. Li bona jina azad, jina kurd, tu zanî jina kurd piçkuskê bindest e. Esen kurd hemî bindest in de bije jin piçkuskê dî mala xwe de jî bindest in. Çûyê çendê de jî gelek kêfa milet tê tê dîje jina kurd û ji yanî dayika pênc zarok û serningê xwe bisekin û îş û hûlî ti de yanî. Hesaba me dibêjin em ya yekemîn în ji xwerî xwe ser navê Kewzanê û fabrîqe û ji serê de jin heyî em ya yekemîn în. Baş e na tu dixwazî xeyala te çi ye tu dixwazî vî karê xwe çawa mezin bikî yan tu dixwazî mezin jî bikî? Wellahî serî de ev herdem ji dibîje ez xwe xwe xeyal e navê min xeyal e ser xeyalî ye. Rastî her ca hîme îşê kewzana jinekî heyno min marqe gidît welî keyfa min gelê jê re tut min digot rojgê min ji xwendî biyo ez ji bî biyo tişt welî navê min ji welî derbas bibiyo li ser tişta. Nûke welî heye hemd ji Xwedayê mezin û xeyalê me yê mezin çawa navê wê daristan e, daristan her cihî heye, me divê qehwa me li hemî dera be, yanî xeyalê me yê herê meztirê ew e. Înşallah mezin bibe. Em bi wê baweriyê de ne çunkî gel milet dixwaze hunê kê vexwayê em dixwayê bijî sade not ecibandî ne pitir keyfa we jê re hatiye û gelê ji serxweşiyê di me din. Dibêjin em spasiya te dikîn, em gelekî kêfxweş in. Dibêje êk hat teqrîben 6 salî tî hey. Bu qîza me este can dil pîroz dikit te ev şûlê xwe dî memleketê xwe de çêkî gel em ji Hekarî hatî gelê keyfa me ji ve qesê te têkî. Baş e tu niha tu jineke malê bû him karê malê dikî him jî karê derveyê dikî. Tu ji bo jina çi dibêjî divê jin çi bikin ji bo ku aboriya xwe ekonomiya xwe bi xwe xwe bikin? Xwedê ez gelê jina hemiya ji roja heştê adarê ez cejna hemî jina ji pîroz dikim ser navê hewa ew diya hewe de. Jin rastî zehmet e. Mune barê jinê xwe giran e. Hûn xwe jî zanîn bûna dayikê barê jinê giran e. Ev dibîje newestîn bişixulin hem ekonomiya malê hem zehmet e ama ne tişt welî em hûn nekare bikê. Ez sihorê radibe mala xwe lêkê di cilkê xwe dişî zarokê xwe rê dike mektebê ez îşê malê hemiyê dike ez bezi dikanê. Ha ez westî ama Dîsa ji xweş e çingî heyno kêfxweşiya zorgê xwe tu dikoyî ekonomiya mesela kirî tê tu kiriya xwe dî zorgê te tiştkê dixwanzi tu dî jin rastî ji quwetlî ye ev çawa çingî barê jinê giran e ama çi jinê ji bibe ev bawer dikê yê ji me ji Borê û hûn xwe jî dibînî jin hemî derayê heyîn em serferaziya hemî jina dixwazin. Em bijîn TikTokê mijî nebin, Faceê bijî nebin bona jiyana xwe ji bona zarokê xwe hûn bibîn sedema gelê jina. Niho mesekê ez tê bîra min û ew jinên welên xesiya min, dayê min, xwe min Welê ew şûlên baş dike illeh me ew örnek dan ji xwe re min got ev jinên he baş in Kor û xebatke zarokê xwe re dikin. Em vê dibîjine neyên televîzyona de hetoyî voyî tîqtoqê mijîn nebin. Hûn dikarîn çi bikî, nanî bipîjîn vê bikin, xwarinê hûn bikarîn çêkî vê çêkin ama ser ningê xwe bisekinin. Ne bindestê ti kesê bin em vê dixwazin. Ez spas dikim ji bo tevlîbûna te û ji te re jî serkeftinê dixwazim. Gelek spas hûn her hebîn înşallah. Em ji spasiya hezkî heval me geroyî hewa em kîn mêvanê xwe em ji gelek spasiya hezkî dîsa ji em bijîn cejna hemî jinên kurd yê di cîhanê de em spasiya hemiya dikîn roj cejna hemiya pîroz be serkeftin ji hemî jina re. Spas cejna we jî pîroz be cejna jinên gundikê melî jî pîroz be. Belê guhdarên hêja ez hatim dawiya bernama xwe. Di vê bernama berojê de mêvana me Hayal Erkan bû. Hayal Erkan behsa çîroka xwe ya qehweya kizwanê kir. Çîrokeke pir balkêş bû. Hûn dizanin dara kizwanê hemû çiyayên Kurdistanê heye. Gelek kes diçin kom dikin û ji xeynî kizwanê giya heye. Gelek jin diçin Ciya an jî nava zeviya de van giya kom dikin û debara xwe dikin an jî ji bo xwarinê tînin çêdikin. Ev jî karekî mînak bû. Em dikarin warê xwe, gundê xwe, bajarê xwe tiştê ku em rojane dixwin bi wê jî debara xwe bikin û dikarin bazirganiya wê jî bikin. Bi rastî karekî serkeftî ye. Mînakeke pir xweş e ji bo jina. Her wiha Heştê Adarê hemû jinên Kurd û Kurdistanê pîroz dikim. Bila her rojê me wekî heştê Adarê bi coş û kêfxweş derbas bibin. Heta bernameke din bimînin xêr û xweşiyê de. Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin.